ناوی خدای مزن و دلوان ئامادەبوێت هێژا میوانێت قەدر گران هەنگەلێک بخێر هاتن بۆ ئاکرێ بۆ ناوەند و پایتەختێ نەورۆزێ و نەورۆزە هەنگو هەمیا پیرۆز بیت. ئەvە چەند ساڵە گەنج و خورتێت ئاکرێ خەتیرە هەڵدکەن و لبانچیانە سەردکەون و نەورۆزێ لێرە لە ئاکرێ پیرۆزکەن ول چ جهێت دیل دنیای وەکی ئاکرێ ئەف مناسبەتە vê rengî nehatiye pîrozkirin. Berhindê me pêxweş bî em ev sala bêyne êre û ev ê bîte êk li hemû salê dahatî ku navenda ئاکرێ bibîte navenda pîrozkirina Newrozê li ser astê Kurdistanê û cihanê. Ez pîrozbayê li hemû xelkê Kurdistanê dikim, çil nav ve û li derveyê Kurdistanê û pîrozbayê li hemû gel û netewat dikim yê ku Newrozê pîroz dikin. Cihê xwe de ez vê fursetê serexweşiyê li kes û karêt wan bi nemala bikim yê ku duhî egera baranê û lehiya li dihûkê û zaxû giyanê xwe li dest day, hêvîdarim Xwedê giyanê wa bi heştê şad biket û sebr û hedarê bidete kes û karêt wan û gelek kesaş mal û milkê wan zerer vêkeft û ziyan vêkeft. Ez hez dikim bêjmê ku înşallah Xwedê fersetê bidetin em dê qerebûya wan keyne ve û ya me pê çêbît dêbûkeyên bu hindê vê zehmetê û vê azar û nexweşiya ku geştiye wan li ber sivik bikin. Cihê xwe de ez spasiya xelkê Kurdistanê bikim ku bi rastî di vê middetê çûyî de gelek xoragir bîne beramberî nexweşiyê jiyanê bi taybet nebîna mûçe û bûce û gelek giriftê diyêt ku bû hatiye pêş. Herçend de giriftêt me bes mûçe niye, me daxwaza me, rêbaza me, milletê me, ax û viyana welatê me gelek li mûça zêdetir e, belê ev e jiyana xelkî vê agirê daye. Ber vê çendê me heme hewlê xwe daybûn di vê babetê bête çareserkirin. Herçend de destê zorê xirab hebîn bû têkdana vê babeteyê babeta nehenarina mûçe û dawînkirina bûceyê bo xelkê Herêma Kurdistanê. Vê cihê xwe de ez spasiya wan bikim û dilniyayî bide me wan ku em gel berê Serokweziranê Hikûmeta Federal guftugûyê dayne bû hindê ev babete bête çareserkirin û wekî gotiye me înşallah di van rojê dahatî de dihête çareserkirin û hêvîdarim ev babete çêdî nebîte pirs û bibîte girift bo xelkê Kurdistanê. Newrûz rojeka mêjûyet dîroka gelê me de rojeka neteweyî ye û di vê rojê de em careka dî peymanê deyne Xwedêyê xwe, xwîna şehîdê xwe, pêşmergê xwe û xelkê Kurdistanê ku dê bergiriyê maf û destkeftê xelkê xwe kêyn li kiyanê Kurdistanê kêyn û dê rûberûyî sitem û bêdadî û nadadperwerî û gendeliyê bîne ve û înşallah dilsevê peymanê berdewam bîn. Newrôz rojeka nû ye, destpêkeka nû ye, saleka nû ye. Bez bû me Newrôz jiyaneka nû ye û hêvîdarim ev ro bibîte pêngavek bû hindê ev sala dahatî xweşî û pêşkeftin û destkeftê zêdetir bû milletê me bêne dest û ez careka dî spasiya hangû hemiya dikim, ruxseta hangû dê xêratina mêvana zimana îngilîzî şikim. Ladies and gentlemen, distinguished guests, I would like to welcome you to this festival to celebrate Newruz here in Akre. This is the first of many years to come to celebrate Newruz here in Akre, as we want to call it the capital and the center of celebrating Newruz. I hope you enjoy your time here as we are going to watch the celebration, which is celebrated here in Akre like nowhere else in the world. We see that young people for so many years are having torches and take them to the peak of this mountain
And that's how they celebrate. That's why we wanted to enjoy this scenery with you, and also to this year it's also Ramadan, so we're going to break our fast in, I think, maybe a few minutes. So I hope you enjoy your time here, and also I believe that we have other programs for tomorrow. So bear with us, and I hope that we can enjoy this festival and this celebration together. Thank you again. Thank you for your participation, and I wish you all the best. I wish a very successful and happy year to all of you. Thank you.